Bînerên hêja derbarê berxwedana gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya li ser bendava Tişrînê dosyek me heye destpêkê em bi hev re lê temaşe bikin. Temaşevanên me carekê din dagirkerî Bi balafirên bê mirov dagirkeriya Tirkiyê derdora bendava Tişrînê bombebaran dike. Xwîna şehîda tu nikarê yek milî moralê me bişkînê. Moralê me xurt in. Madam şervanê me hene wê moralê me jî wê xurt bibin. Ne bi tangê te, ne topê te û ne bi bavê te tirs nemaya. Yek ji çîrokên şoreşa Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku navê xwe di dîrokê de nivîsand, Bendava Tişrînê. Piştî hilweşîna rejîma Be'sê, gelek kom derketin û nexwestin kêfa gelê Sûriyê bigihê serî. Bi taybet dewleta Tirk a dagirker. Ji bendava Tişrînê ya ku li başûrê Kobanê dikeve dest pê kir. Bi balafir, keşif, çekên giran û çeteyan êrişî bendavê kir. Pêre jî gef li tevahiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwar. Hingî Tirkiyê ji xwe re digot, Firset e ji bo ez xeyalên xwe yên Osmanî pêk bînim. Çeteyên wî jî her li ser medya dîjîtal digotin, Ha em ketin bendavê û em ê berê xwe bidin bajarên din. Ji wan be ku ewqas hêsan e êrişî gelekî ku bi salan zilm û zordarî dîtiye bikin. Bînerên hêja, me çawa ku hûn dibînin dengê gurbînê dagirkeriya Tirkiyê di demekê de ku xelkên kantona Cizîrê digihêjin bendava Tişrînê, dagirkeriya Tirkiyê bi balafirên bê mirov derdora bendavê bi giştî bi balafirên şer bombebaran dike. Nizanîbûn wê rastî vê berxwedaniyê were û qareqara çeteyên wî ji eniyên berxwedanê bilind bibin. Şervan û gel dora bendavê bûn xelek. Ewladên vê xeqê dibin erd û ser erd li hemberî hêzanê toya duyemîn li ber xwe dan. Dayik, bav, xwişk, bira û zarokên şervanan jî ji bo parastina mafê xwe yê rewa av û kehrebê û piştgiriyê karwan bi kerwan berê xwe dan bendavê. Ji her pêkhate, ol û mezhebê ser bedena Tişrînê bi yekdengî gotin, Bendava me ye kes nikare dagir bike. Hingî her kes ji vê berxwedaniyê matmayî ma. Heştê Çileyê yanî wekî îro, kerwanê yekê ji kantonên Firat û Cizîrê berî dan bendavê. Kerwanê gel rastê êrişên dagirkeriyê hat. Qurbanî û birîndar çêbûn. Lê êriş û xirakirina rê li pêşiya wan nebû kelem. Bi tilîlî, govend û strana rêwîtiya xwe li ser lingan dewam kirin. Gel rojane dihatin topbarankirin û bombebarankirin. Bi israr û bê tereddût têkoşîna xwe berdewam kir. Piştî 25 şehîdan û zêdeyî 200 birîndaran, navê Bendava Şehîdan û Bendava Berxwedanê lê hat kirin. Xelkê herêmê, endamên saziyên sivîl, hunermend û rojnamevan bûn hedefa dagirkeriyê. Dirûşmeyên Em ji mirinê mezintir in û kes nikare roja me tarî bike, ji bendava şehîdan olan dida. Piştî berxwedaniya zêdeyî sedrojî û destpêkirina pêvajoya aştî û civaka demokratîk re, planên dijminê hov şikestin. Pêncê Gulana 2025 an Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser bendavê mizgînî da gelê xwe. Rêveberiyê bi daxuyaniyekê got, Ev berxwedana ku zêdeyî sedrojî bi sekn û fedekarî dewam kir, Di parastina xak û destkeftiyan de bi ser ket. Bendava Tişrînê şahidiya efsaneya têkoşînê ya keç û xortên xwe rûpelek zêrîn di dîroka şoreşê û berxwedanê de nivîsand. Em ji top û teyarê vî dagirkerî natirsin û em ê ax û ava xwe biparêzin û em ê vî dagirkerî ji welatê xwe gişî biqewimînin. Vê berxwedanê destanên lehengiyê li hemberî amûra şernivîsand û îspat kir ku gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyanek bêrûmet û neazad qebûl nakin û amade ne ku heya nefesa xwe ya dawî hebûna xwe biparêzin. Dewleta Tirk a dagirker niha jî dixwaze îrade û sekna berxwedêra gelê herêmê bişkîne. Vê carî jî dixwaze di taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê tevlî heviyê derxe. Di rojên çeteyên girêdayî dewleta Tirk yên bi navê Emşat, Hemzat, Sultan Murad û Nûreddîn Zengî bê serûber êrîşî taxên Helebê dikin. Heman berxwedanî li her du taxan jî tê kirin. Gel bi hemû pêkhateyên xwe bi sekna xwe êrîşên dijmin têk dibin.